xwendekarên hêja û delal. Ez Mamoste Şadî were me ji bo pirtûka çand û sinc navîn Sîsê. Îro waneya me li ser çand û sincên Ermenan e. Ji xwe wek pêkhateyekî li derdora me her tim û dayîm hazir xwedî huner di hundirê welatê xwe û cihê xwe de tê naskirin, xwedî dîrokekî ew qasî kevnar û xwedî bandorekî mezin li dîrokê. Aryen ji xwe di nava xwe de gelek millet dihewandin, yek ji wan milletê ku nava xwe dihewînin ji xwe Ermen in. Ermen bi koka xwe ji xwe Aryenin li rojhilata navîn bi cih bûnin, bi koka xwe ji aliyê Asyayê ve ber bi aliyê Ewropa ve çûne û carekê din dizivirin û vedigerin Asyayê. Ji xwe li vê derê ew çûn û hatina li aliyê Ewropayê û vegera li Asyayê ew qasî girengiyekî gelekî mezin û hem zengîniyekî dide çanda Ermenan. Li vê derê ji bo em bêhtir Ermenan nas bikin, em hepkî qala Ermenan bikin ka di dîrokê de çabû. Ji xwe li gorî Hîrodot dibêje ku Ermen ji aliyê li Belqan bi cih bûnin, ji xwe aliyê Asyayê ne li Belqan bi cih bûnin û tevî gelê Hîtît bûne û piştre jî ew kirine bin kontrola xwe de. Li vê derê wexta ku em qala milletê Ermenî dikin, piştî ku em bêjin ew rûxandina împaratoriya Hîtît, li vê derê beşê rojhilat ji xwe digirin, ew jî bêjin Hayaso, ew ket bin kontrola we de lê ev têrê nedikir ku wek xweseriyekê ji xwe re bigirin, wek xweseriyekê em bêjin ji we re bê çêkirin. Lewra li vê derê di wan salê hanê de yan jî di sed sala heftan berî zayînê gefên împaratorî Asûrî gelekî li milletê derdor hebûn. Ji ber vê yekê wek çîrokekî biçûçik jî heye em dixwazin ji we re bêjin ji bo xweşik di wê dema hanê de bêfêmkirin tiştê ku yan jî wêrê ku qewîmî bi kîja rengînê û çi bandora wêna li milletê derdor bi giştî hebû. Li vê derê di sed sala heftan berî zayînê de împaratoriyek hebû jê digotin împaratoriya Asûrî. Ew qasî xwînrij bû, ew qasî tade yan jî kuştin li milletê derdor dikirin. Ji ber vê yekê jî ew milletê derdor digihên asekî ku êdî bes e. Bi piranî xwe kesê ku serkêşiya vê şoreşa hanê kir, Med û Babilî bûn. Med û Babilî êdî dibêjin bes e. Di sala 612 berî zayînê de di yekê adarê de împaratoriya Asûrî êdî têrûxandin û li bin dikeve. Wê çaxê ji ber ku ew qas milletên derdor êdî rojekî nû dest pê dike, êdî milletê derdor heme ji zilma Asûriyan xelas dibin, rojekî nû tê elan kirin, ew jî em jê dibêjin Eyda Newrozê. Wexta ku em dinarin ku milletê derdor bi giştî di yekî adarê de kêf, şahî, xweşî li cem wan heye, ne tenê bi hatina biharê lê ji ber xelasbûna milletê berê ji gefê û ji ew qas kuştina ku împaratoriya Asûrî dikir. Ji ber vê yekê sersala Kurdan di yekê adara 612 berî zayînê de dest pê kiriye. Ji xwe ji bo em karibin wek hesabekê em ji xwe bikin, em karin bêjin em ana niha di sala 2020 de ne, vê derê jî 612 berî zayînê çi bi mer de dikeve em di 2632 a Kurdî de ne. Li vê derê ev sala Kurdî ye. Li vê derê em qala milletê derdor bikin. Hepîka bi kîja rengî piştî ku ji Asûriyan xelas dibin, êdî rengekî çawa, jiyanekî çawa dest pê dike. Li vê derê piştî ku milletê derdor bi giştî ji kuştin, ji xwînê aciz dibin, êdî divê rengekî nû jî jiyanê dest pê bike. Weş axê Konfederaliya Medan tê elan kirin. Li vê derê her gelek, her milletek, her kesê ku dijî bi ola xwe
bi çanda xwe, bi rengê xwe, bi her tiştê ku ew pê jiyan dike, bi ola xwe, bi baweriyên xwe, êdî di hundirê erda xwe de yan jî li cihê xwe jiyan dike. Li gorî wêne wek hevpeymanekî navbera her kesî de çêbû ku her yek bi rengê xwe, bi ola xwe, bi çanda xwe bijî bê ku kesek karibe tehdê lê bike. Ji ber vê yekê ew qasî di wê serdema de yan jî di wê dema hanê de, di wê çaxê hanê de ew qasî avahî hatibû pêşketibû, ew qasî em bêjin zanist pêşketibû, ew qasî warê însanî û olî û zanistê ev hemû pêşketibû û aliyê şer û kuştinê ev hemû hatibû danîn alîkî ku kesek nêzik wê nabe. Ji ber ku ew qas kuştina çêbû jê gotin êdî bes e. Li vê derê ev bûyera hanê çêbû ku ew guhertinên gelekî mezin çêkiribûn di hundirê dîrokê de û ji xwe me got ew qasî bandora na li millet yan jî li gelê derdor hebû. Li vê derê em bêhtir qala çand û sincên ermenan bikin. Çand û sincên ermenan ji xwe taybetmendiyê çanda wan ji ku derê ji em bêjin ji aliyê rojhilata navîn girtî. Ji bo gelekî ji gelên rojhilata navîn in. Ji xwe tiştê ku wek bêjin tên naskirin bêhtir mûzîkên, dîlanên, wêjeyê li gorî wêne ew belavbûna wan li gor erdnîgariyê jî êdî ew rengê hanê di wan û ew qas zengîniya hanê jî di wan e. Leberî ana jî got çûn hatina ku Ermenî ji aliyê Asyayê çûn Ewropa, carekê din ji Ewropa jî vedgerin Asyayê, em bêjin zengîniyekî gelekî mezin dide çand û sincên Ermeniyan. Ana em ê qala zimanê Ermenî bikin. Ji xwe zimanê Ermenî beşek ji zimanê Argenê li ku li rojhilata navîn ji xwe dijî. Abeceya Ermenî ji xwe di sed sala pêncan de hat dayîn di riya Mîsrov Majdotîs ew ebcediya yan jî abeceya Ermeniyan danî di sed sala pêncan de. Ermen û ol. Ji xwe yek ji millet yan jî gelê ku xiristiyanî kiribûn olekî fermî di hundirê dewletê de ji xwe milletê Ermenî bû. Di sala sê sed û yekê de êdî bi rengekî resmî xiristiyanî dibe ola dewletê li cem Ermeniyan. Ji xwe ev tiştê hanê bandorek li çanda Ermeniyan kir nexwasin di aliyê endeziyariya avahiyan ku rê û rêbazê avahiyê li cem wan a di wê dema hanê de daguhertin. Yek ji wan tiştê ku heya roja me ya îro maye dêreke ew jî navê na Zifar Tinatis e. Di talî de em ê werin ser hunera Ermeniyan. Ji xwe Ermenî wek gel yan jî wek milletekî rojhilata navîn bi hunera xwe yan jî bi hunerên gelekî xweş tên nas kirin. Wek gelek hunermend, wêjevan, helbestvan û sazkarên Ermenî hene gava em li derdora xwe jî dinarin ew qas kesên xwedî huner nav Ermeniyan hene ku hayê ji hunera xwe heye û ew qasî bi xweşî û bi rehetî wê hunera hanê dike yan jî bi dilekî pak wê hunera hanê dike. Ev jî yek ji taybetmendiyên çanda yan jî yek ji taybetmendiyê gelê Ermenî ne. Tiştê ku di dawî de em dixwazin bi bîr bixînin ku her sal di 24 Gulanê de salvegera komkujiya Ermeniyan e ku ji aliyê dagirkerên Osmaniyan hatin kirin di sala 1915 de ku gelek yani yek ji rengê pîşaftinê ku bi serê Ermeniyan hatibûn ev bû ew komkujiyên gelekî mezin lê ewa herî û em karin bêjin ew êşandin yan jî bandora xwe heya roja ana jî kiriye ev di 1915 de çêbûbû. Li vê derê waneya me bi dawî dibe em ê werin pirsê xwe nirxandinê bixwînin.
Pirsê me yên xandinê jî ji xwe dipirsin. Pirsa yekem dibêje çi çand û sincên Ermenan lîkolîn bikin. Ev wek lîkolîn gerek em ser kar bikin. Pirsa me ya di dua jî bê ku jiya bi serê Ermenan de hatiye lîkolîn bike. Ev her du wek lîkolînan şagird karin bêhtir diriya internetê de yan jî pirs kesê derdor yan jî ji be got em dibêjin em miletê Ermenî name de ye dîsa jî em karin ji wan bipirsin ev tiştê ku çêbûne bi rengekî wek dîrokî ka ev tiştê hanê çawa çêbûye em karin va bikin. Wekî din hege şagirdê me pirsê wana hebin di internetê de karin ji me binivîsînin em karin hewildanê xwe bidin bersivê wana jî bidin. Bibînin xêr û xweşiyê de.